Diçime Mêrdînê bi Qeysera Ez ê çarkeke leş gewra xwe bikirim Çarkeke melesê kitanî destxetê koçera Xatuna min kerem kele lê lê lê. Xensexa Xatuna keça mîrê rojkayê û welatê rojê û Serkete zerbanê kelê û dûrbînê dide ber çavê xwe dimeyzîne tîrîncî binî beriyê û Dibîne postekî xwendkara ji wê de tê û xensexa. Gundiyê me weke Hacî Sebrî em tev de jî mezin bûn. Yanî piştî jê mezin ne bi gelkî. Em tev de heşa li ber pez bûn. Em tev de tev de li Edena bûn. Em tev de çixûn zilame ji Hecî Sebrî doxrîtir nebûn. Yanî him ji berdiyê ve û hin ji qenciyê ve û hin yanî lê qewimî bane mêraniyê ve û ji hemû xasetê rastî. Ew ez Hecî Sebrî çawa dibînim, ez bawer dikim di vê birekê de însanekî weke wîna nebû. Hem însanekî bênfereh bû, însanekî xeberxweş bû, însanekî zanne bû, însanekî durist bû, însanekî hevalê hevalê xwe bû. Însanekî wilo bû ku te rihê wî jê bixwestana na tê de nebû. Paleya cê dikir heval bolge sorumlusî û Alaya alaya sorumlusî tev de kiribine sixnakê de wî dizaniya wa hilanî bû paleya cê dikir. Ê go çûbû îxanetê anîne balê esker anîne balê go evîna go hem bolge sorumlusî hem alaya sorumlusî zanê di ku de ye vî veşartine ew dizanê di ku de ye. Dewletê kir û nekir mera ku yanî tiştekî jê fam bikin jê fam nekin û na kengî dibêjê heta xwe de nabêjê anîna pişta zazê Pasarekê ji wana tehtekê ji wana pişta wî dane teht sînga wî dane tehtê û sînga wî dane esker û pişta wî dane tehtê û esker kirine rêz. Her keskî esker çiqa hebû ez îca nizanim timama her yekî cercûrê xwe li ser vala kiribûn laşê wî kiribûne weke serradê. Cihê wî cinet bê Xwedê Teala wî efû bike zaten şehîd e. Ez dibê însanekî weke wîna Ez nabînim, di vê birekê de ez nabînim. Rehma Xwedê lê bê, Xwedê efû bike. Xwedê Teala me bide xatirê însanê weke wî. Heciyê bavê min bi rastî me gelekî nedît yanî ji ber ku ez jî piçûk bûm emrê min heşt sal bû. Û ew jî îl derve bû, kêm carna got hate vê dê jî em zarok bûn. Her deverke got diçû jî ez jî li ser digirîm hingî ez biçûk bûm ez bi xwe re dibirim gelek cara. Yanî xeyal têne ber çavê min ez biçûk bûm ez heşt salî bûm wexta rehmetliyê bavê min şehîd ket yanî xeyal tê ber çavê min dihat yanî her cakî got dihat jî ji mal derdiket ez biçûk bûm li ser digirîm. Diçû civata ez bi xwe re dibirim, diçû midyadê wan ez bi xwe re dibirim, her cîkî ku diçû ez pê re diçûm, xeyal tê bîra min. Walla min xwe û bira hebûn, me zehf ji hev hez dikir. Û birayê min gelkî zilamkî gelkî qenc bû, biçûkayî jî qenc bû, mezinayî jî qenc bû. Û zilamkî efendî bû û wî merd bû, wî mêr bû. Û gelkî jî yanî zilamkî bi hesab wî qenc bû. Çoxurluk li ad bêlgî gundî însanê gober neket tune bû. Çimku hem însankî dirist bû û hem însankî edaletlî bû. Niha mesela ez birayî bûm ku ez û yek pev çûbana me nizanibana ku ez hîn heq im, qîma xwe ji min nedanî digot tu hîn heq î. Fam dike edaleta wî hebû. Zaten edaleta wî zehf bû jî û Xwedê wekîla jî ku şehîd neketibana jî kesî ji vî gundî bar nedikir. Ez bawer dikim belkî qurucîkî însankî xerîb jî newêrabû were vî gundî. Çunku însankî zêde zêde mêr bû û zêde zêde dirist bû. Yanî heqî qebûl nekir ku got serê min jî tê herê heqî qebûl nakim. Mêrxas û egîd, rûmeta mezin, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd. Jîna bê mirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin, ey şehîd şehîd. Jîna bê mirin, mêrxas û egîd, rûmeta mezin, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd. Ji bo Kurdistan û rûmetên wê. Em girtin ola Mûrad jî min re hat em çûne bawa. Em hal û sekinîn min dî ku bibin Devera ku we girtiye çavê li wê dê girê din û berdin vekin û berdin ber herê malê. Pişt xwe ve nemeyzêne herê malê. Wekî ku hem halo Mirad destkê min girt û eskerkî neferkî destê min jî girtibû Mirad goya dê li dûr esker neçe te nav steriya diqelibênê li pey min were. Wela em birin min dî wekî hal ku pişta me danê min dî dengê Hecî Sebrî hat ku Mirad û kurê min sewal kê xwe li bide hebê bi diya xwe re here malê. Got kurêm kal bavê xwe min jî bê bavê te çi. Biraz meyza goya bê bavê min xwe xwîna. Û çarkat ê çi wî nawat. Wela em anîn wê da got min girê çavê min girê da min anîn ber wî dîwarî çavê min ve kirin min lê meyza hema min dît di ber rezê me de hema kirine nav xwe û hema wilo gulumît ku hema wî birin. Min got wela la wî birin bê kay dê bi ku de bin. Î de birin duî çiyayî ve birin mesela duî çiyayê xwehra ve birin duî çiyayê zazê ve birin. Bi îşkenceyê ji xwe zaten êşandibûn, her deverî şikandibûn, meynokê hemû ji binê goşt derxistibûn, dinanî hemû şikandibûn. Yanî tiştek yanî gotibê pê ve şitibû pê ve neşitibû. Dengê dilê te û hêrsa mezin. Bavê min roke çûme ber karka. Min meyîza li pişta mala me li ser qoniyê û dûrbênkê wî hebû. Bi dûrbênê Şêx Misûr wa meyze dikir. Ez çûme balê. Ez çûme balê destê xwe ser serê min re bû got keça min were vir. Ez çûme balê li ber rûniştim. Ev ticar ji bîra min naçe. Min got ya bo got çi ye? Min got ew çi ye? Tara got qîza min dûrbêne. Min got ya bo dikarê bidê min jî ez jî lê meyzênim. Da min. Da min min jî meyze kir. Mesela em zarok û nedihate bîra me. Deverê dûr nîzêkî me dihat. Milet meyza ez girîm min got babo wela ez naçime ber kar ka ez ê li ba te bim. Got keça min here got êvarê dîsa were em ê dîsa derkevine derve. Ez çûm yanî me biya wî dikir bavê min hîç dilê me netişka. Bavê min pir hikmet dikir. Ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd, ey şehîd şehîd. Tu pir bilind î ey şehîd, ey şehîd. Ji çiyan bêhtir sînga te ji ava deryan fire. Bi kul û hesreta birayê xwe min hetayî sax im. Ez ê çilo birayê xwe ji bîr kim. Ez zarokê xwe re dibêjim, ez dibê keçikê xwe re, kurkê xwe re dibê ku ez bimirim ser min negirîn. Birayê min bi wê ecêbê çû. Û birayê min hate kuştin û operasyon çêbû û birakê min deh salê wî wê li Siûdî bû hatibû iznê 20 sala. 20 roja 20 roja iznayê 20 ro bûn. Hate iznê erdkî wa jî li vî rixê pişta gund bû. Ha par vî wextî bû 12 Hezîranê bû. Diya min jê re got go go kurê min de wele zarokê te zarokî hûr bûn yekî baş û ji xwe êdî hê hewl ku heme zehf neabûn. Erê. Gotê go kurê min dexlawa heye de here her me tu jî kêlîkî here arî pîreka xwe. Go de go de here li mal ji min îştiye go yadê ez hatime ez xwe rehet dikim go de kurê heme here di rojka arî wa bika. Guna ne pîreka te jî guna ye û zarok in û here bi wa ve. Û birayê min çû. Mêvanê 20 roja bû. Got çû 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 nav erdê xwe û operasyon kete gund û kete dora gund û kete timamê çiyê û hawîrê va gunda hemû girtin ji qurîciya ji eskar kesî newêrabû serê xwe ji gund derxê. Keskî ne neştin got kes derkevê kesî newêrabû derkevê ê çiyê jî bazdan hatine mal. Li wê de çûn ew pîreka xwe li wir bû erê paleyî dikirin. Û çûne wê dirê got çûn jin pîrekayê gotê gola eskerî va ber hingî jî çend roja girtibûn berdan. Û eskerî va hat û Hecî Sebrî eskerî va hat xwe bida alîkî. Gola ez baz nadim. Ez baz nadim. Ez ne mêrê tirsê me û ez ne mêrê revê me jî. Ez Xwedê rokê daye me wê rokê min bê jî. Ez baz nadim. Axir esker hat û girtin û çavê wî girê dan, wê pîreka wî girê dan. Kurkê wê jî ew kê îro elhemdulillah mezin bûya. Mûrad jî li balê bû biçûk bû û li jinikê dan û li wî dan. Çavê wa girê dan û paşê jî jinik berdan û ew birin. Ew birin ha vî wextî em ji çê hatin em jî li paliyê bin. Got esker ketiye dora ketiye gund wela Hecî Sebrî birin. Çûne Kircosê, pirsîn, vir de pirsîn, vir de pirsîn, li vera pirsîn. Me nizanîbû ku birine ku. Me nizanîbû. Me nizanî me bê ka bi ku de birin. Ne gotin û çiqa me pirsî jî me me şopayî nas nekir. Me nas nekir heta esrê. Got bû esr êvarkî got wela Li ba gundê Banê jin hatibûne kuştin Kerkinê. Bir ew birûne û hisal û xira sîlha hat û birine xopana Zazê. Qet heya min xwe birina wî wirne me weqey dîsa birine Kircosê. Heta bû berê sibê bakirin gundiya bakir gola vel Zazê çend heb kuştina. Diya min jî extiyar bû. Diya min jî va diradiket û li xwe dida û digirî û got çû ber mala me çûm gotê çike yadê got ez ê çim wela dibêhin li zaz li wê ketine şehîd ketine ka bê me belkî Hecî Sebrî jî vêga birine wa dirada bi ser wa de birine wa da girtine birine wa da. Diya min çû. Diya min çû peyda em jî çûn. Gundî heme hatin. Gundî çûn em çûn. Em çûn gola Zazdiya gundê filah hin misilman jî ne hûn filin ji xwe dizanî. Gola bi Xwedê şevê dîtirê anîn hat va çiya re derbas kirin û anîna wê da ber diyar kir ber Zazê bavê anca. Ha ber wê latkê ku anîne wir û me nas nekiriye ku Hecî Sebriya. Axir em çûn gola li wilo go ez hem li wê derê go me zanîbane jî em ê ber pê çin. Lê me nizanîbû go ew e. Em çûn ez jî çûm wela em çûm gola her ber vê latê em çûn em digirîn. Em çûne em çûne nîzêkê we. Diya min pêşiya min diya min çû nav. Birê xwe vegeriya zan û çû guhav leqta he. Çûm leqay saeta wî bû. Leqay saeta wî bû saeta Hecî Sebrî ya. Gav ketiye avêt mekîna wê hesaba ew jî li erdê bû. Vê min însan. Ciwanekî gelek welatparêz bû, ji xwe ji ber ku welatparêz bû yanî di vê riyê de jî bedeleke giran jî da rehmetiyê bavê min ji ber welatparêziya wî jî yanî û ne ew tenê yanî malbata me jî yanî em însan ne gelekî welatparêz bûn yanî û di vê riyê de jî me gelekî bedelê giran jî dan yanî di vê li ser dawa kurdîtiyê, li ser zimanê me, li ser çanda me. Wextî ez biçûk bûm, ji ber ku ez biçûk bûm ez neanîme cihê ku hedîse û olay lê çêbû. Lê li gor ku yanî diya min ew nadibêjin û apê min dibêjin û gundiyê me dibêjin berê varkî ve ye ji xwe yanî hinekî wilo piştî muxribê ye tênine vê dê ji xwe yanî heta ku tênine vê dê jî gelekî yanî îşkence lê kirina. Û piştî ku îşkence lê kirine yanî dixwazin wî bidine xeberdan, dixwazin tiştna pê bidine gotin qebûl nekiriye. Piştî ku qebûl nekiriye hatiye li vê dê danîne û li ber vê latê texmînen nîzêkê 70 80 fişekî lê xistine û înfaz kirine. Got ev got ma ez girtime çi ye got qîma xwe pê aniye got got vê gajî min parçe jî bikin got dîsa ez baz nadim ez pişta xwe nadime dijmin. Ji min re got min got ya çendekî xwe bide alîkî were ba me 10 15 roja heta dinya zehf operasyon operasyon. Dîsa de dewam bike got kesinlikle got ez Ez xwe nadim alî çi zemana bin bê davê xwe nadim alî. Swarekî xerîb li herem û şaristana digere li ser dewrê xatûna min kerem kelê lê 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 Dilxwaziya min birayê bi tûnê şehîdê Kurdistanê. Ji piçûka heta mezina şehîdê Kurdistanê merhema min ji we re heye. Heta ez dinyayê sax me şehîdê Kurdistanê ji bîra nakim. Min çavê xwe dîtine min çi bûye. Em li vê dawa Hecî Sebrî jî heta em sax jî em şeref û namûs dawa wî de ne. Em şeref û namûs li ber dawa wî sekinîne. Zarokên pê bi ser bilind in, em pê ser bilind in. Îro mesela Û û îsanê ku mesela îro dost yanî dostê me hebin, îsanê me hebin li vê programa hev bixisênin gelek merheba min ji we re heye, gelek silavê min ser we hene. Û ma zê çi bêjim ya. Benî berkab ke tirarî û ame û lez û bez meşiya xwe berdabû çû pêşê û Ema di bolgê de li gora ku me his kiriye Yanî însanekî temîz, însanekî fedekar û yanî timamê bolga me yanî tiştekî ku yanî dû bi şopa wî de xerabî ti kesî behs nekiya. Û em minnetdar in û Xwedê Teala efû bike û şehîd namirin. Wala min dixwest ez çi jê re bêjim Xwedê niha tiştek nayê bîra min lê heya ji min bihatane yanî minî xwe bavêtanê. Hinekî. Welatê min dûrî bûka cîhanî Hemî ba û bihişt û mir bûkanî.